بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إخوتي أخواتي خوه برايد هێژا و دەلال گوهدار و تەماشەوانێ رادیا ئۆرکش السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ئەم بەهەڤڕەنە د برنامەجا هێڤیەن پیرۆز ji Radya Orkêş û xeleka me yî îro xelek li ser mirovekî pir giran buha di civakê de li cem mirovan û li cem pêxemberan û li cem Xwedê Ezze we Cel. Çi kesê ku heye li cîhanê tevî û ji dîrokê û heta aneka dema ku navî wî tê gotin serê xwe ditewîne û bi rêz li ber qedrî wî, qîmetî wî û cihê wî disekine. Ev mirovaya Xwedê Teala Ezze we Cel jê hez kirî û pêxembera jî jê hez kirî û mirov jî wek me got bi rêz, bi teqdîs lê dinere. Xwedê Teala ji bo wî ayatin pîroz daxistine û gotiye teban we nas kiribê kî ye eşşehîd. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Û em bi kurmancî dibêjin şehîd namire, eşşehîdu heyyun yurzaq. Bel ehyâun inde rabbihim yurzaqûn ferihîne bîmâ atâhumullahu min fadlih ve yestebşirûne billezîne lem yelhaqû bihim min xelfihim ellâ xewfun aleyhim ve lâ hum yehzenûn yestebşirûne bi ni'metin minallahi ve fadl ve ennallâhe lâ yudî'u ecrel mu'minîn. Û Xwedê Teala jî dibêje cîkî din de ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Silav û hurmetê me, silav û rêz ji malbatê şehîda teva re û em lava dikin û em niza dikin, dua dikin ji şehîd re Xwedê Teala teban gunehê wî dibihirîye, cî wî me'en nebiyîne we siddîqîn. Şehîd navî bû şehîd bi zimanê erebî li'ennehu meşhûdun lehu bil cenne yanî Xwedê Teala sozê dide, şehadetiyê dide ku ew cî wî bihişt e. Ew ennehu heyyun hadirun şahid indallah. Ya ku kesekî xuyanî ye, sax e li cem Xwedê Teala Ezza we Cel. Yan watak din jî heyî ew teşhedu ew teşhedu mewtuhul melaîke. Yanî dema ku tê kuştin, dema melaîket hazir dibin ser şehîd çi miletê ku heye ku bixwaze ciyek wî di dîrokê de hebe û bilindayî bigê bilindayê û bi ser firizayê ser firaz be ew bi nav û deng be ew miletaya divê pirek ji şuhedaa ji xwînê bê rijandin ji bo bigê vê armanca han. Û tu çi miletî heyî di dinyayê de bi ser neketî û bilind nebûyî û dîroka wî ne dîrokek pîroz be û balkêş be ku gi şuhedayê wî tune û çi miletê ku heye taban ser xwe serê xwe bilind dike bi şuhedayê xwe. Û Pêxember jî aleyhî selatu weselam dayî xuyanîkirin fedla şehîd, Yuğferu lişehîd kullu zenbin illa deyn. Ê şehîd her tişt Xwedê Teala tê dibihire ji gunehê wî illim deyn ku deynê yekî hebe lê labud ku mirovê wî wî deynî deynê wî diberde bide ji deynê mafê Xwedê Teala Xwedê tê dibihire lê mafê millet mafên mafê kesayetî Xwedê Teala tê de nabihire. A din Pêxember aleyhîsselatu weselam dibêje, Ma ehedun yedxulul cenne yuhibbu en yercia iled-dunya ve enne lehu ma alel-ardî min şey ille'ş-şehîd feinnehu yetemenna en yercia iled-dunya feyuqtel aşre merrat lima yera minel-kerame. Çi kesê ku gi Der ber dilovaniya Xwedê Teala û dikeve bihiştê roja qiyametê. Taban Pêxember aleyhissalatu vesselam mînakê tîne ew hedîsekê dibêje axaftinekê dike ji ber ku bo ji me re bide xuyanîkirin bilindbûna şehîd. Dibê çi kesê ku ge şehîd bikeve, çi kesê bimire û têkeve bihiştê naxwaze ku ge vegere biftile li dinyê Û dinya gişî tu bidê naxwaz vegere. Ji ber ku tişkî xweşik e fîha ma la eynun ra'et we la udunun semi'et we la xetera ala qelbi beşer îllim şehîd dixwaze vegere dinyê, şer bike û bê kuştin û cadî gihere ji ber ku tiştê ku dibîne ji qedr û qîmet û kerameta ku menzîla bilindbûna ku Xwedê Teala ku dayê di bihiştê de. Heta ê şehîd Fêdê sûdê li miletê xwe sûdê li malbata xwe dike. Yeşfe'u şehîdî seb'îne min ehlî beytihî. Şefaetê yanî bi wasîte wan xelas dike. 70 heb ji malbata wî yanî ji ber ku fedla wî bi rastî pir mezin e. Ji ber vê yekê şehîd bilind in. Heta ê gog şehîd dikeve bi tev kincê xwe tê veşartin, dayê şûştin. Di mezhebna de ino li ser mêj nakin, di mezhebê Henefî de ino li ser li ser mêj dikin. Û lo misilman li her derê yanî li her derê li ser li mêj dikin. Di cê nav misilmana de di nav diwelê îslamî de ê şehîd jî tê li ser li mêj kirin. Şehîdê me pir in, şehîdê me bi hezaran e teban. Mexabin yanî li ser me hatî nivîsandin ke miletê Kurd yanî em di nav Miletekî misilman e, miletekî bawermend e, miletekî rast e, miletekî dilpak e, miletekî dîrokî ye, yanî şaristanî ye, hedareta wî mezin e. Berî zayînê ne bi hezarê sala û beşdarî şaristaniya misilmantiyê bûyî yanî gelek ji zanyara, gelek ji mela, şêx û mela û û helbestvana û şuara yanî gogê ji ebtal e yanî Selahedîn Eyûbî, Melayê Cizîrî, Mela Ehmedê Xanê, Feqî Teyra, Qadî Mihemed yanî gelek ji ji seroka û gelek ji şuheda û gelek ji zanyara Selahedîn Eyûbî yanî beşdarî vê vê hedareta hem bûne lê belê mexabin Em derbê dixwin ji dîrokê de, derbê dixwin ji birayê xwe, ji birayê xwe yê misilman, çi ereb be, çi firs be, çi tirk be û heta roja îro em di herêmê de yanî gelek xortê me, mexabin ke karîbûn şaristanî, hedaret ava kiribana cadî û têkevin karekî qenc yê rind, pêşketina welatê xwe, miletê xwe lê belê em di çeperê şer de ne. Wilo hat ser me hatî nivîsandin di ber heqê xwe de, di ber mafê xwe de û heta ku mafê me heqê me bikême û aneka bi rastî em astengiyê dibînin ji Zehmetiyê dibînî ji cîranê xwe ji tirk heta roja îro do dibêje yanî gefa li me dixwe wê êrîş bik tekra Efrîn çû dagirker kir û kesê miletê me li dervayê di kona de yî evaya û a camiyê me mizgeftê me hinekî din xerîb tê de dibên Allahu Ekber Allahu Ekber. Û kesê me pir yanî mêrxasê di me Şehîd Goran, Şehîd Hemo Bavê Ceger yanî yekî ku gilê guhdar dike di vîdya wî de ku dire şer bi dîrok û wesêta xwe li birê xwe dike yanî hayê te ji zarê me hebe û ev keçê menî çeleng yanî keçê menî bedew Silav û hurmet ji wan re Arîn Mêrkan Kobanê Silav û rêz Hevrîn Hevrîn Xelef keça çelengî jêhatî got ev çetana ev hovana. Nizanin bê cudayetî naxin nabêna ê şervan û nabêna ê medenî. Çîçek Kobanî di nav hîn bin destê wan de yanî Avesta Barîn giş şehîd heya ê li derve ê kesê ecneb heya hatin li vê dekê bûbû çavdêra çavkaniya serbilindayê li Kobanê li Serêkaniyê li her derî yanî sil dilovaniya Xwedê li gişa be û Xwedê Teala dilovaniya xwe û sebra xwe bibarîn li ser dê û bavê wan. Em dibêjin dilovaniya Xwedê li wan be, Xwedê Teala dilovaniya xwe jî bi wer bike û sebrê bide we. Û inna lillah we inna ileyhi raciûn. Lê belê înşallah xwîna şehîda li vala nare û ev mafê me yî, em kes in mezlûm in, em ji xeynî mafê xwe em naxwazin û serkeftin ji her kesî re, ji her şehîdî re û ji her malbatê re. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sellem. Wesselamu aleykum wa rahmetullahi wa berekatuh.